Ji ber qeyrana darayî, di îsal de û di roja parêzgehbûna Duhokê de hunermendên Zaxo dê bi awayek sade û dûr ji xwesta xwe beşdariyê bikin. Hunermendên şêwekar dibêjin hizir di projeyekê mezin de kiribûn. Lê qeyrana darayî bûye rêgir û eger ku di niha de bi tenê bi çêkirina parçeyeka pira delal beşdariyê bikin. Belê ev çendî he ne timûhê me de bî ke ji ber qeyrana darayî, qeyrana darayî ji me hunermenda jî girt ke karêt me bêserûber bibin. Çimku her tiştekê tête kirinê pareyê tête kirinê çimku ev corê bo van fîstevala ne wekî tabloyekê tu dê kevî ber, tu dê çêkî hicmekî biçîk e tu dê parekî kêm lê mezêxî. Me diviya ku ka tiştê baş ê mezin ê di Zaxo de ku ji destpêkê ji gumrikê ye bo bawaba Kurdistanê hemî ye, me hêmayeke heyî vêga vê gumrikê ew ji qelemeke û deftereka vekirî ye û xelkek hemî dibînitin. Me diviya em wê deynin ser tirêleke me dirêj yanî ewa 13 mêtrî ye. Bi şêwek gelek mezin daye çêkirinê û gelek taze û dîv de ew mesela tawkê ye ku vêga vê xêr û xêratê tu yê diheyn û yê tê te firotinê. Ew ji boriyê di nav tê de diyarkîn tê de û pira delal bî û gel hindek tiştê keleporî bîn da diyarkîn. Belê bedaxa we hecgo teqdîm kirin û got em neşên vê pê re bîn yanî. Tayê Zaxoyê Sendîka Hunermendan jî naxwaze ji wê rojê bê beş bibe. Bi neçarî bi tenê dê bi çalakiyeka folklorî ku girêdayê qeza Zaxo ye beşdariyê bikin. Goreyî vê qeyranê me jî hema tenê wekû Sendîka Hunermenda me neviya em bê behr bînin ji vê rojê. Me amadekariya rê û rismekî yê folklorî yê Zaxo ku berê ka çawa serê zavayn û pê digotin demê zava serî wî dibirin dişîştin û stranê li gel tate gotin straneka folklorî ew rê û risme me yê amadekirî bo wê rojê. Li 27 meha pênc sala 1969 Duhok bûye parêzgah û çar sal e bi awa û karnavalên cuda ew roj tê bîranîn. Eger bi beşdariyeka sade jî bitin, hunermendê Zaxo dixwazin bêjin qeyrana darayî velivînên hunerî li bajarê hunermendan lawaz dikit, lê ji nav nabit. Farûq Omer, NRT, Zaxo.